Derbarê Ayşegül Avcıya ku xelkê gundekî Kurdan wek terorîst îlan kiribû de em wek hiqûq bi Kurdî serlêdana serdozgerî kir û me wê mamoste gilî kir. Ayşegül Avcı li ser Twitterê de ez nû hatim tayinkirin. Hemû gund alîgirê rexistina terorê ye. Hemî welî wêneyê Selahattin Demirtaş li ser medyaya civakî parve dikin. Me di 23 Nîsanê da bi tişörtên Atatürk zeybek lêist. Wezîrê Perwerdeyî derket got me mamoste ji kar dûr nexist. Li ser daxwaza mamoste me wê tayinê dibistanekî din kir. Kendisinin talebi üzerine istediği başka bir okulda görevlendirildi. Şimdi bu ne bir açığa almadır ne de bir sürgündür. Ev parvekirina wê mamosteyê sûcê tehrîkkirina gel ber bi kîn û dijminatiyê ve û sûcê cudakarî û nefretê ye. Hewce bû derbarê vî mamosteyê da vekolîn hata vekirin. Lê belê ew çi kirin? Wê mamoste derbasê dibistanekî din kirin. Em bang li her kesî dikin ku xwedî li vê mijarê derkevin. Em ji gelê xwe re diyar dikin ku me derbarê wê mamostê da serlêdana dozgerî kir û me wê mamoste gilî kir. Tiştê ku em ji dadgehê hêvî dikin ew e ku li ser vê mamoste vekolîn bêvekirin û ceza bêdayîn.